Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Rojnamevanên ku divîzan tînin. Hûn dibêjin ya, aman bila divîz were ji ku tê bila bê. A ji were divîz. Hûn ji bo turîzmê dibêjin fabrîqeya bêdûman. Lêbelê rojnamevanên me yên divîzan tînin welatên me ji fabrîqeyên weka turîzmê çêtirin û hêsantir e. Malûmê we ye. Divan rojan de hinek rojnamevan û nivîskarên li ser înternetê ji teref wexfên Emerîkayê ve tên fonkirin û ev yek ketiye rojevê. Ji ber ku me zanîbû wê ji vê û pê de ji teref komele û wexfên Emerîkayê ve wê ji Tirkiyeyê re fon bên şandin û beriya niha jî ji teref Emerîkayê ve pere ji Tirkiyeyê re dihatin şandin, me neheyîrîn û em neketin ecêbê. Hew tenê wexta navê wê derket û hat eşkerekirin, hindikî me dev li lêva xwe kir, hew tenê ew xwast. Weka beriya niha jî min gotibû. Van rojnamevanan û mensûbên nivîskarên înternetê ew xwasa karekî xerab û nebaş nakin. Di encamê de ji van rojnamevanan divîz dikeve welatê me. Helbet heger dolarên ku digirin li Tirkiyeyê xerç bikin. Hindikî jî tiştên ku FETÖ'yê kirinin bi bîr bînin. Li Tirkiyeyê bi milyonan dolar kom kirin. Euro û lîreyan biribûn Emerîkayê. Zekat, fitre, pereyên qurbanan ên ümmeta İslamê barê senatorên Emerîkayê kiribûn. Vî karê hanê bi hêsrên çavan û bi gotinên ji Emerîkayê re gelo tu kes tuneyek û alîkariyê bike kiribû. Tew nebe van kesên hatine fonkirin muxalifê vî karî dikin. Digirin lêbelê nadin. Ez nizanim hûn wek heqdar belkî dibêjin ew xwasa îronî bese û hûn dipirsin ku gelo li dijî tiştên ku digirin çi didan wan? Sebeba ku ez li bûyerê wiha mêze dikim ev e. Ji xênî kesên ku hatine fonkirin gelek ehmaq û bêaqil hene ku bê fon vî karê hanê dikin. Di rastiyê de hewce ew ji vê rewşê re îtiraz bikirana. Em jî bêsekinandin hicûmê vê iqtîdarê dikin. Em jî her tim dîktatorbûna Serokcumhur dinivîsînin. Em ji bo LGBTyan azadiyê dixwazin. Em jî dixwazin ku Tirkiye ji derve dest û piyê xwe bikşîne. Em ehmeqin. Gelo çiyê me ji rûşen çaqir û yên din hindike? Gelo hewce nedikir ku van gotinanan bigotana? Hewceyê Müslüman tew vêyekê ji bîr neke. Her çiqas di hedefa fonan de iqtîdara vêga ya li Tirkiyeyê hebe jî tiştên ku hew tenê naguhere dînê İslamê ye. Li tevahiyê dinyayê fonên ku tên rojevê li dijî İslamê herbe. Bi van fonan dixwazin ku edeb, heya, axlaq, bawerî û malbatên paqij xera bikin û kûçikên xwediyê fonan têr bikin. Ji ber vê yekê em dibêjin ku herba li dijî İslamê ye û em muxatabê vê herbênin. Em teref û alîgirê vê herbê ne.